Çünkü bu ülkede Partiya Vekevî û Demokrasiya Gelan Dem Partî piştî daxuyaniyên Serokê Giştî yê MHP Dewlet Bahçelî û danîna Qayûman dixwaze hewldaneka siyasî ya nû bide destpêkirin. Ji ber vî jî Parlamenterê Dem Partiyê piştî ku li pêşiya Wezareta Navxeyî daxuyanî dan dest bi serdana partiyên siyasî kirin û rewşa dawî bi wan re nîqaş dikin. Li Tirkiye pirsa serêkî ew e ku gelo Dem Partî di navbera çareseriya pirsgirêka Kurd û danîna Qayûman da siyaseteka çawa dikare bimeşîne. Serokê Giştî yê Partiya Mirov û Azadiyê û Parlamenterê Dem Partiyê yê Amedê Mehmet Kamaç vê nakokiya ku di nav siyaseta Tirkiye de ye wiha diyar dike. Alîkî de çareseriyê, aştiyê, biratiyê ve keviyê daxivî aliyê dinê êrişî xwe berdewam dikî. Ev her du kirinên ha nabin. Yan vê aştiyê baxivî yan vê êriştiyê xwe berdewam bikî. Boî vê qasê em ji bo vê gavê nikarin bêjin wekî pêvajoyekê dest pê kiriye. Li Birêz Bahçelî wekî niyetekî wekî gotinên xwe yê mezin aniye ziman. Boî ku pirsgirêka Kurd û Kurdistanê li Tirkiyê bi aştiyane pêk were çareserkirin. Piştî daxuyaniyên Bahçelî li Tirkiye her çi qas hêviyek derkeve pêş jî lê piştî Qayûman ev hêvî di nav Dem Partî û girseya wî da her ku diçe kêm dibe. Li gor lêkolînên ku tên kirin jî ev yek bêtir xwe diyar dike. Serokê Giştî yê Partiya Komünîstên Kurdistan û Parlamenterên Dem Partiyê vê yekê wiha çîrove dike. Destê xwe dirêja pirsgirêka Kurd, pirsgirêka Kurdistanê kirin ji bo çareseriya wê an destê xwe dirêjî kirin ki siyaseta Kurd rêxistinê Kurd hilweşînin. Ew ne diyar e. Hêdî xwe dikiye ki armanj ne çareserkirina pirsgirêka Kurd ya Kurdistanê hilweşandin wek em bin siyaseta Kurd û rêxistina Kurd e. Hevserokên Giştî yên Dem Partiyê Tuncel Bakiran û Tülay Hatîmoğulları serdana Serokê Giştî yê Partiya dahatû Ahmet Davutoğlu kirin. Piştî hevdîtinê Davutoğlu got. Sayın Bahçeli'nin açıklamalarının ilk günden itibaren destekledim. Ez di serî de heta niha jî li pey gotinên Birêz Dewlet Bahçelî me. Cara yekeme ku Birêz Bahçelî vî warî da dengekî çareseriyê derdixe. Navbera min û wî de gelek gêngeşî jî hene, lê ez van gotinên wî dipejirînim. Pêdiviye ku em dengê xwe yê wek hev zêde bikin û nakokiyên heyî jî kêm bikin. Di nav AKP û MHP da hevpeymaniya gel berdewam dike. Piştî daxuyaniyên Bahçelî gelo di navbera Erdoğan û Bahçelî da kêşeyek heye an nîne li Tirkiyeyê nîqaş kirin. Lê Dem Partî di serî da raya bi Giştî ya Kurd dibin her şert û mercî da dibêjin bila hewlên çareserkirina pirsgirêka Kurd ranewestin. Eyüp Demir, Dengê Amerika, Ankara.